Ez ê berê xwe bidim kampa Domîz li cem xwendekara serkeftî Lava Muhsin mêvana me ye. Xanim Lava dem baş pîroz be di destpêkê de. Ev numreya 100% te çawa kom kirin? Ji me re bêhtir behs bike dema xwe te çawa dabeş dikir? Zor spas bo hewe û zor spas bo kanala hewe jî. Bi rastî min çawa ev muadel bi dest xwe ve îna, bi rastî bi taba xwe min dest xwe ve îna. Çunkî ji destpêka salê min dixwend. Heger mirov bixwînît dikarît hemî tişta bi dest xwe ve bînît. Yanî ji taba min û xwendina min bî. Rojê çend saet, çend demijmêran te dixwend Lava Xan? Di roja xwe de min teqrîben heşt saeta dixwend û rojê ezmûna wan de bi pitir dixwend digiha 10 saetan. Belê. Kî bi te re alîkar bû di malê de? Di malê de bi rastî hemî alîkariya min dikirin. Dayik û bavê min, xwişk û birayên min teşcîa min dikirin. Her dem peyvên xweş bû min digotin. Digot lava xem nake tu ma hîka salê heye û her dem digel min bûn. Ew xizmeta min dikirin. Bi rastî dema ez li jûra xwe min xwendina xwe dikir awa bû min avtanî, awa bû min xiretanî netiştin ku ez çi xizmeta di malê de bikim. Harîkar bûn digel min hemî rojan de heta ezmûnê wîzarê de jî gelekî harîkariya min dikirin bi rastî. Belê. Tu rastî çi zehmetî û astengiyan dihat Lava Xan? Zehmetî? Belê. Bi rastî kampe çunkî xînî gelek nêzîkî hev in, gelek qerebalix heye ku min şibakek heye li ser şarê, gelek cara dengê zaroka dihat tesîr li min dikir, terkîza min ser xwendinê dibir, xurfa min jî piçekî germ e, nîrwa de gelekî germ e, ew jî piçek zehmetî bû bes min tehemûl dikir. Çunkî min min dizanî xwendina min e û divê ez xwendina xwe berdewam bikim ta ku kengî ezmûnê min hatin da ez ser ezmûnê xwe da wek bêjin misteed bim ji ezmûnan re û min xwendina xwe dikir gel wa zehmetiya jî. Baş e. Lava tu dixwazî çi bixwînî piştî te ev nimre li bi dest xwe ve xistin bêguman her beşek her kolîjek ji te re derdikeve. Tu dixwazî çi bixwînî di zankoyê de? Ez dixwazim pizîşkiya giştî bixwînim da ku dahatî bibime doktoreka nacih û înşallah xizmeta hemî kesa bikim. Bi izna Xwedê di xizmeta miletê xwe jî bikim û welatê xwe jî bikim. Belê. Axaftina te ya dawiyê lava şîretên te ji xwendekarên ku wê di salên bê de vê qonaxê re derbas bibin tu çi ji wan re dibêjî? Me divê dibêjime bû hewa bû wan qutabiyê ku nû ke bîne bekalorya wan qutabiyê ku saleka dî jî bekalorya dubare dikin û her qutabiyekî bekalorya bila çiqas zirûf pişiya we hebin bila nexin astengî dirêka xwe da bila tiştek dilê wan de hebît ku daîmen berdewamiyê di xwendina xwe de bikin bila nebêjin zirûfê min dişine min bila daîmen bêjin ez dişime zirûfê xwe. Weke ku min digot ez diçime germiyê, ez dişême vê qerebalixê, ez dişêm necahê bi destê xwe bînim. Bila ew jî daîmen bi musteqbel bifikirin, bi heyateka nû bifikirin ku yê her nexûnaxeka nû weke camia bila daîmen paşerojeka geştên beramberê xwe da ku bikaribin wê zehmetiya bekaloriyayê derbas bikin û înşallah serkeftî bin. Gelek spas ji bo Lava Muhsin, xwendekara serkeftî ji kampa Domîz. Tu mêvana min bû. Em jî hêviya serkeftinê di qonaxên zankoyê de ji te re dixwazin. Gelek spas û careke din pîroz be. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.